VLT گەلو ئەو کاتەس گالاکسیên cînar û fezaya serdemî çawa têve dîtin. Ji bo dîtina fezayê, çavên mirov û dûrbînên pêşmergeyan yên ku li hemberî de haşê bikardînin têre nakin. Divê bi teleskopên xwedî gîgapiksel wan bênêrîn. Ango bi kurtasî ESO-ya Ewropayê û NASA-ya hêzdar berî ramanên me li ser wan li ser gir û kendalên bilindên cîhanê teleskopên bihêz bicîkirine. Kam ji wan du teleskopan baş binasin. Teleskopa VLT-yê ango Very Large Telescope li ser girê herî bilind Seroparanelê yê ku li Colistina Atacama'ya Şîlyê disekine. Teleskop ji aliyê çavdêrxaneya Başûr ya Ewropayê ESO-yê ve tê rêvebirin. VLT Very Large Telescope ango bi kurdî teleskopa pir mezin li ser dîka 2635 metriyê ango 8645 futî cî digire. Bi pozisyona xwe ve cihekî pir bilind digire û bi vî awayî bêtir li nêzîkî asîmanan dibe. VLT di armanca xwe de kifşkirina fezayê dihewîne. Bi teknolojiya herî ultra yên sensor û amûrên nêzîkkirinê ve hatiye pêkanîn. Bi saya vê teknolojiyê hat zanîn ku dinya ne bi tenê ye, bi milyonan galaksî cînarên me hene. Me bi vê terhî gerdûna xwe ya bêdawî kifşkir û em li pey rastiyên fezayê çûn. VLT bi tena serê xwe ji xwe nikare fezaya bêpayan nîşanî me bide. Bi saya VLT-yê çalên reş bêtir hat naskirin û ew teleskop teoriya Stephen Hawkingî şikanand. Her çiqas şik û guman li ser çalên reş eşkere nebe jî, hebûna wan hatiye bawerkirin. Helbet vedîtina çalên reş tenê bi saya VLT-yê ve nehatiye dîtin. Lê em dikarin bibêjin ku di vê xwarinê de îsotek wê jî heye. Zanyarên fezayî kar û barên xwe yên li ser zanista pêdivî dimeşînin. Em li dû wan diçin û xebatên wan ên dawî bi zimanê me yê şîrîn pêşkêşî we dikin. VLT navê 4 heb teleskopên mezin yê li ser Seroparanelê ye.